Êvar baş bînerên hêja û xoştevî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêgûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wên zanin em rojane radbîn mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye çi ya rojê bîtin yan jî ya girêdayî bît em zanîn û zanyariyên mêvanên me yên rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, taybet pitir xizmetkirina texa rojnamevana, Ev rû em rabûyîne bi mêvandariya her du mamostayên zor zor berêz, mamosta Xoşnav Cemîl endamê Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê û rojnamevanê zor zor berêz kak Îsmet Xabûr. An heya Xwedê ev rûke dê babetê me li ser wê çendî bît ka rojnamevaniya kurdî taybet bajêrê Dihukê ev rûke çi ast daye, başî û xerabiyên rojnamevanî ev rûke çawa ne, çawa dê em bêjin rojnamevaniya kurdî li bajêrê me pêştir veçîtin, dê berev baştir veçîtin, hengavên gele baştir ve dê havêtin û çawa dê şêt xizmeta xelkî ketin. Ev pisyar e û çendîn pisyarên dî yên wekî va anahiya Xwedê me yên amadekirîn dê li mêvanên me hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şên bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar hîn şên peywendiyê bi me bikin û rastewxo her pirsiyareke hew hebî sebaret babetî hîn şên bigehînine mêvanê me. Her du mamostayên zor zor berêz hîn ser ser û ser çava hatin ev rûke bo êvara Badînan. Memnûn gelek memnûn. Zor zor sipas. Kak Îsmet em ê ji cenabê te dest pê bikeyn. Em bêjîn li bajêrê me, bajêrê Dihûkê me rojnamevanî heye ku bi navê rojnamevaniya azad ku bişitin wekû peyva azad bişitin karê xwe biketin û wekû peyva azad bigehîte cihê mebest lê. Ez bê dudilî dibêjim nexêr. Bê dudilî. Çunku rojnamevaniya azad em gelek gelek şaşê têgihiştîn. Caya rojnamevaniya azad ne ew e hema yek çavê xwe biniqinît û devê xwe veket û xebera bişte xelkê xirê ev e dibêjine rojnamevaniya zer ne ya azad. Heta nike ya azad û ya zer em têkelek têkelek dikeyn em xebera dibêjine xelkî û em dibêjin manê rojnamevaniya azad azadiya rojnamevanî ye. Carê azadiya rojnamevaniyê binyatekê yê têgihiştinê yê hizirkirinê yê fikrî pê divêtin. Ne hema Yanî kes kesekî ku balge destî dane bîtin dê çîtin xebera bêjte yekî tol vekirinê ji kesekî ketin. Caya rojnamevaniya azad ev yasa tête rêkxistin. Ya yanî wekî meselen BBC. BBC yasayekê hatiye rêkxistin bijne Public Broadcasting Law an ku yasaya pexşê giştî welatê Brîtanya meselen dibêjin. Ew çend zimanên pitir 40 ziman ez dibêjim min pê zanê tîr nînim bes gelek zimanê derdikevîtin. Xelkek yanî dewletê ve girêdaye ne bi hikûmetê ve girêdaye. Xelkek jî îştîrakê diketin wextê meselen ez ê bêjim ê bo min qena du qenatê zaroka yekê ew ê biçîk biçîk yekê ew berî bigihne murahiqê ew her du qenata û qenatekî exbarî û qenatê yê BBC World min ev e divên. Dê îştîrakê dakem dê parê xwe dem. Û dewlet jî para detê, dewletê vegire ne bi hikûmetê. Û ew desteka wê ewa tête danan bi rêka ya wekî dibêjim awayekê nîneratî yan ku niyabî tête dirustkirin ew desteke. Yanî carekê wekî dibêjin bêjerekê xwe carekê fesil kiribûn, zaçilê kiribû xelkî ku dikawere ew heqê ji kî vehînaye carê. Al vê rêsekê ew derbirînê an ku nîneratiya û rojnamevaniya ya serbixwe ya wî welatî diketin. Li vê rê yê me her her dezgehekê me yê rojnamevanî yanî çi bi êkserî yan bi awayekî sîber bi hizbekê ve girêdaye. Ev şerê dikin hemî şerê şikandina êk û du ye. Sehkê vêce ev ê kartêkirineka geleka mezin li ser xelkî û baweriya wî heye. Anî ke meselen dengûbasek min gulê bîtin ji layê sê dezgeha ve her dezgehekî bi şiklekê behs kir bîtin êdî baweriya min bi rojnamevaniya Kurdistanê hemî nahêtin. Xwekî yek navdaya dirust jî bîtin sehkê. Li vê rê têgehê rojnamevaniya azad Ne ew e tu bihê yekî bîne vêrê terkîzê meselen dê rexnê tund û yê dibê balgeha yê dibê balge çunku balgê westiyan pê divêt. Tu heta tu balgekê bi dest xwe ve bînî vê tu xwe bi westînî tu dîv biçî tu peywendiyê xwe bideye karî tu tektîkê xwe bideye karî heta bişî hindek balge bi dest xwe ve bînî. Ew xwe nawestîn tema dê te verin te xwe rê çavê xwe niqirî devê xwe veke tu hema axivina dî werîn tu tu herîn tu bîşt ev rojnamevanî azad e. Nexêr ev rojnamevaniya zer ya bêxîreta ye. Ne ku rojnamevanî azad e bi reya min. Gelek cara digot me em bêjîn bi zimanê rojnamevanî digotiye rojnamevanên ber siplêta. Yanî ev nave hebû tiştek besît kefte destê wî dê ew jî bala veketin. Nizanî jêderî wî kî ye kîrî ne micaretî dît yekî hîna wîrî an sohbetek hatiye gotin ew jî rabû qelemekî lê da wî nivîsayî. Mamosta Xoşnav. Kak Esmet behsê wê çendê diketin bêjtin rojnamevan li vêrê tinê hewl bo wê çendê den ku êk û du bişkênin. Yanî her yekî tiştek dest keft ku êk û du bişkênin û me bawerî vê çendê jî nema. Tu çi dibêjî? Yanî me weko rojnamevanî bi giştî, yanî ev rûke babete bi me ve girêdaye, her ro bo xelkî ev rûke mîn. Me we kiriye ku em êk û du bişkênîn û em pêdivî wê çendê ne ku em êk û du bişkênîn ev rûke li herêmeke wekî Kurdistanê bajarekî wekî Duhokê. Tesewura min ev halete kêmbûnê de ye. Yanî nabêjime te nemaye yan binbir bûye, bes ê di kêmbûnê de. Yê di kêmbûnê de bû çi? Çunkî rewşenbîriya rojnamevanî roj bi rojê berev astekê baştir çit bi rastî. Ev e jî ji ber çi? Ji egerê çi? Egerê bilindbûna we'ya siyasî ya rewşenbîrî ya komelayetî li Herêma Kurdistanê. Ez nabêjim te nemaye, ez nabêjim te me rojnamevanê dexîl ser rojnamevaniyê nemayne, ne me ew jî yê dimayn. Bes ev aste berev kêmbûnê ye çi? Bo çi berev kêm bêno çi? Wekî me gotî esbab ev e ne. Ya dî jî rojnamevan wextî taybet em behsê Duhokê bikeyn. Careka dî dibêjim rojnamevanî wekî her mecalekê dî jiyanê em jî wekî her texekê dî yê civakî endazyarî yê dixtora yê kar kirêkara ya her texekê dî me jî xelkekê heyî tê de zeîf xelkekê heyî tê de baş. Ka çawa dixtor me yê teyn yê baş dixtor yê teyn astekê nizimtir. Rojnamevanî jî ya di vê qonaxê de çend em dê şên pêş êxîn. Ev erkê kê ye? Erkê min e, erkê mamostayê zanko ye, erkê Daîra Rêveberiya Rewşenbîrî ye, erkê hemî muesesatê qafî li bajarê me, erkê sermilê wan hemiyan e. Û ya mastir ser ku sermilê wî bitin sermilê rojnamevanî bi xwe ye. Yanî gelek cara rojnamevan me êdî tê bêj tu sendîka rojnamevana ma we çi kiriye? Hewa rojnamevan ser neyexistîne, hewa rojnamevan nekirine ser asteke bilind ne ava kirîne. Em dêjinê ev e muhîma me bi tenê nîne rastî ku ev ku tu bêyî te hizrek dana bitin ku sendîka bi tenê bêt bişêtin her mawê salekê de bû te 200 rojnamevan li Duhokê profesyonal û dewlî çêketin ev e ev e destê her sendîkayekê li deverê yan li cîhanê jî ev e şola wan nîne ku hema resen bes bû te bêtin karê wî yê dirist ev e ji ku muhîmatê yan ku erkê ser milê sendîka 11 erk in. Şeş erkê şeş erk girêdayne çawaniya parastina serweriya herêmê û yasa li herêmê û şeş erkê dî jî girêdaye ka çawa em dê şên rojnamevanî teehîl keyn û astî wê rewşenbîrî bilind keyn ka dê çawa şên peywendiyat gel ketiyên nêvdewletî girêdeyn ka dê çawa şên parastina rojnamevanî keyn çarçovê vê komelê em tê de ev hemî erkê me ne bes erkê me yê serekî ku em bes wî kar bikin heke bi sada bi sada xolo xolê te rewşenbîrî bi sada workshop û bi sada seredanê ji derveyî welatî bû rojnamevana me van sê çar sala de jî yê kirî bes ev e ne kafî ye ku rojnamevan xwe bi me ve bi tenê girê de bêjit ez vê rewşenbîr bim yan bilind ket astekê bilind bes sendîka be. Sendîka vî karî tenê nake. Baş. Mamosta serheray va em bijîn vekirina va xola hemiya û em derî va karî ya kesa ku kenala ragihandinê de kar ketin. Kak Îsmet behsê wê çendê dike bijîtin tembel e yanî rûniştiye heta tiştek bo bêtin şûl ser ketin. Çi vekiriye heta tembel bît madem xol bû têne vekirin, madem em bijîn seredan bû têne vekirin, hevniyasîn bû têne vekirin, dergehê televîzyona yê her cihekê dî ye ragihandinê bû tête vekirin, çi vekiriye heta tembel bît? Me gelekê teyn ew rojnamevanê tu behs kê bersiv lê te ew ne rojnamevan e bi rastî. Nabit ew roj nabit ew di karê rojnamevanî de kar biket. Rojnamevan ew e rojnamevanekê meydanî bit, çi dixwe ava ket, çi di karî bînit bo bînerî, bînerî çi divêt. Bînerî ev rûke çiş rojnamevaniyê divêt, çiş te divêt ev rûke, çiş min divêt, çiş kak Esmetî divêt. Bit zîrekî hizra rojnamevanî ya di vêrê de bizanit bînerî çi divêt ev çim bo bînin bi demê. Ev e zîrekiya rojnamevanî ya di vêrê de. Ez nabêjim te bi gav îhtîmal e gelek di kenalekê ragihandinê de te du peyamnêr hebin, sê peyamnêr te hebin, spêdê tu firekê eşolî. Îhtîmal e du biçine şolekê asayî dawê bû te hatî tu biçî textiyekê şolekê Tiştekî hema yê tebîî dirist ye e. ew tu şey textiyekê. Bes te hindî tu rojnamevanekî bû te hizrek çû hizrek îna ser raportekê yan babetekî bû te îna ew raport tenê bo mawê du deqa bo deng û behsê bajêrî. Ev e ya rojnamevan. Bes li vêrê min têbîniyek heye. Digeh me defte. Bes nuqteka dî berî kak Esmet îşaret dikin. Nisbet azadiyê û rojnamevanê Duhokê gelek qaliba da rojnamevanê me yê çûy. Yanî me li Duhokê rojnamevanê dewlî ye hey. Me ha jinî ne. Ez nanyasim tu nanyasî. Et min ez ji me re dizanim ez navê te. Boçî dibêjin Duhokê sinordar in yanî bo bo boçî dibêjin heke tu vê gavê cenabê te çêtir me zanîtin yanî heke tu dibêjtin ew azadiya rojnamevanî ewa li parêzgehên dî hey li Duhokê nîne yanî ew tiştê li parêzgehên dî tête gotin bêjît heker tu li Duhokê bêjî dê resen em bêjîn êkser dê heye desteserkirin yan êkser dê bi neweyî hête diyarkirin muhîm yanî dê bo te kêşe çêbîtin. Tu çend digel vê wekû sendîka? Em sendîkayê me ha ji van babeta hemiya heye yê girêdayî êk şikayetê lê kî biket yan êk tehdayî li rojnamevanî biketin. Me ha ji hemî babeta heye. Berev kêmbûnê çim bawer bike. Duhok jî wekî Ewroke wekî Silêmanî û Hewlêrê rojnamevanî yê diaxvitin. Kenalê te Hewlêrê yê ku tu dibêjî diaxivin yan Silêmanî diaxivin mektebê tu li vêrê kar dikin. Duhokê kar dikin. Wekî wa taxivin ew jî. Wekî wa taxivin û belkî gelek ca xirabtirî jî taxivin. Zor can. Mamosta vêrê berî tu pisyara xwe em jîn wê şirovekinê bide ser. Mamosta dibêjîtin ew peyamnêr yan ew kesê ew dibêjtê ez rojnamevan im ew ê ku em bêjîn bersiv lê te ew ne rojnamevan e. Bes eger tu bêjî tu rojnamevan î kak Esmet di destê xwe havête berîka xwe Di hewiya xwe în te derê bişe te ez endamê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê me. Çi Dihuk, çi Hewlêr, çi Silêmanî, çi her cihek bîte. Çi lê hat dergeh ber min hate girtin çimku ez ê dibînim evî mirovî hewiya vê kesanê li min bisportir yan ew ên berpirsê min yê gotiye vî tu rojnamevan î xilas. Wextê me ev hindese hebin halê me jî ev e nabî. Carê hebûna gelek kesa ku bîtin karekê li dew derdorên saziyên rojnamevanî nav sendîkayê de weko endam ev e bo tarîxeka berî wê dizivirî te ve terakumeka çêbûyî û nizanim ka cemaetê çawa serederî digel kiriye çunku min niha jî ez ne endamê sendîkayê jî min bizanî yanî her çunku bîtin ez pitir nêzîkê meselê zankoyê û xwendina zankoyê ez pitir nêzîkî wê her çende kara rojnamevaniyê jî Her fetre fetre dikeyn bes ne berdewamî ha. Carê ew kes e ew em neşên gozindê ji ji wa kesa bikin an ji wan saziya bikin zanî bo çi sehkê. Ev e rengvedana ya hemî saziyê me ya Herêma Kurdistanê de. Were sehkê. Anike herkî wextê para dete min wextê kesek an cihetek para dete min pêdivîye beramber wa para şûlîş min bixwazîtin. Nûke boçî fermanberit me hemî tembel in diçîn sêniya xwe danaye ya zadê dixwin hema hez kin bes çi bît bes şûl nekin. Bes şûl nekin bo murace jî nebû. Çunku hikûmeta me deselata me ya pareyî detê bê ku dîvçûnê ket ka ew pare çawa çû. Ka pare da kê? Ka çi li beramber wî parî hat? Nûke her serke dewletê di alemê. Heger şeş wereqa bidene êkî, boye 18 wereqa dê şûrî dene kirin. Dê bo bo hikmetê zivrî te van dê şûrî pê dene kirin. El def me nexêr para hema her dibêjin para bîne bîne were sehke eda wana. Rojnamevanê me jî nefsî tiştê. A nigel vêrê. Ew rojnamevanê çûy hizrek de Seydayê Xweşnan behs kir. Hizrekanî îna û tiştek îna ku kesê Babetekî xizmetê bîtin. xizmet îna Aya di weko saziyê me ferqiya vî û vî çi ye şiloyê padaş de ve pareyê ve. Em teamul digel dikin. Yani anî ke saziyê me vêtin saziyê me diyê desthilatê fermî cuda bî saziyê me rojnamevanî ve cuda bi çunku bo çî? Çunku ew êkî ji karê twayê serekî dîvçûn û muraqaba ya karê desthilatê ye manê. Li vê yanî xelelek kîrê de heye bû rast veke dirust ketin. A li vêrê rojnamevanê me Çi cudahî di navbera we de nîne. Hema her kesekê çû raportek çêkir raporta wê çawa bîtin hema yanî ew jî bû ne xem e. Ew jî dê wekî yê dê li hêviya mîte li hêviya dawekê heta çunku nefsî pareyê werdigirîtin. Em ji bîr nekin rojnamevanî ne derwêşî ye û zemenê mucîza jî ne macara gotî ev ev qaremanî û bitolatê hîngê û ezelat û xelkek bûn bo nav ev moderne hizra ya beşeriyetê de nemaye. Nûke mirovî we mirovekî wekî dibijnî mîkanîkî di nav sîstemekî de endameke kareke destnîşankirî diketin. Vê te mosta serê derê gel bike. Hindî edayî baştir bîtin tu dê pitir tehvîz kê, tu dê pitir piştevaniyê lê kê. Anike meselen dê du raportine ber singê min wekû rêveberê saziyekê dibêjin. Midîrê saziyeka ya rojnamevanê. Her du ev e wekî dibêjin VT'yeke dibêjin, vîdeo teypeke. Ev e Du deqe ye, ev e jî du deqe ye. Ev e duhikê de hate kirin, ev e duhikê de hate kirin. Ez dê vî 50 dolara demê, ez dê vî 5000 dolara demê. Yani vetin ez sehkeme awayê wî karê wî kirî. Sehke li vêrê dê piştevaniya karê dê hizra rojnamevanê dene şûrî. Nike rojnamevanê me ne mecbûr e hizir biket. Ne mecbûr e hizir tiştekî nî de biket wê zehmetê bi xwe çêketin. Çunku rojnamevan bu çi ye? Gîmayekê her bu pare. Em hemî bu parê şol dikin carê. Bes parey çawa sehke wextê pare digehîte berîka min de bê ku ez xwe pas tînim. Û heke ev xwe pas tînim ji min her ew pare digehîte berîka min de. Ez bim tu bî sêdê xweşnav bîtin Em di rêka duê hilbijêrîn. Di rêka duê hilbijêrîn em ne mecbûr in çi xwe bibasin, teflîş kin, şeqa bixwin û mişkîla bi xwe çêkin, bîne li hîvya sirayê, heta seydayê dibînin çend roj e heta şinîka her wa 50 dolara werbigirin. Ne mecbûr in. Yanî a lêrê vêtin em carê wekî dibêjin vavartinekê bo karî bikin. Ew karê baş me hindek pîver hebin. Ev saziyê me xelkî pal dan, rojnamevana pal dan çin Anîke meselen anîke kesekî dîvçûn ser evê ava vê dîmayekê na panzî heta ez geştî me vêrê yanî em teftîş bûn ku hema dengê wan esmana bû. Yanî aya meqûl e di vî serdemî de hindek cîhet hebin bişên avê bikene nav panzînê de? Kî ne ew? Bu çi kiriye nav de? Sebeb çi ye? Aya meselen tacirekî mecmueka dîlkoya kiriye mane sergoha piştî hingê hindek dest digel hindekê dî hebûn av kiriye nav panzînê de ji bo hindê sebeb ev e ye. Aya sebeb ew e ku hindek panzînê kevin maye pîs bû ez me çi kirî av vêya firoşin. Aya aya rojnamevan çitin bersivê di va pirsiyara bigehî gerîtin û bigehîtin. Yanî çi? Yanî bo mişkile çi bin? Pare jî her ew pare ye. Kes nabêjin ev e gote defterek çunku tu şûye vê keşif key defterek gelek gelek baş e tu bizanî egerê van mişkîlêt ku xelkê me xir pêt nalin çi ne. Mamosta Xoşnav tu çi dibêjî? Kabrek wekî ku kak Esmet dibêjî yanî ev zerre mişkîle bête keşifkirin bi defterekî. Ew neşit peyda ket rojnamevan. Bo? Neşit. Bêje bo çi? Me qanûna heye Destîna destîna nava pêzanîna. Pêzanîna. Çi bi çit? Çi çit ew qanûn carê kî pê diket? Pisyare ve ya carê. Qanûna derketî bes pê nakin. Yanî rojnamevan jî rojnamevan feqîr e. Yanî çi biket xwe li kê bide? Çi te çi dibêje te kê kanê mesderê vê çi ye? Di heta kîrê çit? Ew qonaxê digehtê di çawa şê digehtê carê. Hewara me ya li dev hewa mamosta yanî vê gavê hewara me rojnamevana ya li dev sendîkayê em bi hewet piştgerm în. Yanî ya ji me veqt tiştek çêbû ez dihême dev te. Eger ez ê heq bim dê heqî bi destê min veyê. Lê kesê heta vê gavkê em jî em jî hewara xwe digihîne rojnamevanî em sendîka. Bo çî? Destê me dahî em bikin şûrî gelek. Bes heta vê gavkê yek qeziye ji rojnamevanekî negihiştiye me gotiye ez çûme filan daîrê filan rêveberiyê filan cihî pê zanînê li min veşartî. Ev e vê qanûnen em dîv biçin. Mehkeme em dîv biçîn. Me qanûna te hey. Em şên baxvîn. Em şên dîv dîvçûnê bo bikeyn. Heta vi gavê yek rojnameva nehatiye. Heta vi gavê yek dewa vî babetî men gulê nebûye. Û ez zanim nagehnê jî. Ez zanim rojnamevan nagehne van babetên giring. Nuqta dî ya giring ku kak Esmetî behs kirî rojnamevan û pare. Boçî rojnamevanê me şûl naket. Pitiriya rojnamevanê me yê dezgehê hizbî da. Ev e waqia. Pitiriya rojnamevanê me kadirê hizbî ne. Nava dezgehê hizbî de. E nabêjim gunehe şûl ket nav dezgehê hizbî de ne. Ne qanûn pişte te gunehe, ne hîç layenek pişte te gunehe. Me çi pê nîne. Dirist e, temam. Bes rojnamevanî yê xwe çarçovekî de girê dayî kadirekê hizbîye li kenalekê hizbî ratibîwîyê tesbît bûy neşit pêlit Meleleka bo çê bûyî di karî de 24 saeta nefsê şolî û nefsê şolî û nefsê şolî yê mirî. Neqsa vî rojnamevanî çi ye di vî çarçoveyê de? Xwe ji vê çarçoveyê derexit. Çawa bi derexit? Rojnamevaniya vekiriye şûl. Şûl ne girêdaye bes tu kadirekî hizbî bî bevê stodyoyê karê xwe yê hizbî encam dayî wek endamekî ragihandina filan hizbê. Şolê pindi ve girêdanîne ev rûke ba derûkê rojnamevangiyê vekiriye yê ragihandinê vekiriye. Tu şê bi xwe ji derve jî şol key. Tu şê xwe pêş bêxî. Tu şê gelek gel kenalê dewlî kar key, kenalê dervey dihokê kar key, bizavê naken, hizir naken, xwe pêş naêxin. Ev e girê rojnamevan ser şol ket. Xwe çarçovê karê xwe temam, karê xwe bike, dezgayê xwe wê te divêt. Muşkile nîne, arîşe nîne. Dîv binemayê mafên mirovî û dîv binemayê însaniyetê li karê xwe li wêrî jî bike, muşkile nîne. Bes tu ji derve vê tu xwe ava key. Yanî vê kar karmend xwe ava ket. Ez bar dikim heke biçitin gel kenalekê biyanî şolke teyvê 5000 dolara bide. Ew dê virê jî hêlit. Dê çi bi xwe şol ket. Dê xwe pêş êxetin. Ev ya giring e. Yanî ez daxwazê ji rojnamevanê me dikim. Xwe di vî çarçovê hizbî de. Zor çi. Mamosta cenabê te behsê wê çendî kir ku rojnamevan heta vê gavê nehatiye dergehê sendîkayê nequta ku bêjtin pêzanîn negehiştiye. Bes sendîka jî ya bînîtin. Yanî hindek tiştê wadih. Zêde bû te şilovekê bi demê. Yanî neşmêje bû. Tiştek çêbû di nava Kurdistanê de, ez bêjim destgîrkirina hindek tometbara bû, li hindek kenala hate xwarê êkser yanî hate xwarê hindek kenala rebit hebû, bo hindek kenalên dîn nebû. Baş e sendîka vî tiştî nabînît ku heta bêjtin bo çî bo kenalê Elîf heye bo çî bo kenalê Ba nîne. Yanî bo çî sendîka madem tu dibînî ev tiştê wisa yê mezin heye, Bila hemû yekî tu dezgayekî Herêma Kurdistanê. Dezganê heta vê gavê em bêjîn yê wê ferq û cidayê diketin û rî bi rî derkevît. Boçî sendîka xwe li vî tiştî nakete xwe de? Ez gel te me ewa hey ew destpêka şerê me digel terorîstên DAIŞ jê ve peyda bû. Yanî Silêmaniyê hindek kenal merxobtir bûn, li vêrê hindek kenal merxobtir bûn. Ev hebû. Pêngavê me hatîn me digel Wezara Pêşmerge havêtin. Pêngavê me hatîn me digel gelek berpirsên hizbî û hikûmî jî havêtin ku îlacekê bi vî babetî bikin. Ferqa filan kenalî elîf û ba li dev me nîne û nabit hebit jî ev ferqe hebitin. Bes bi rastî heta vê gavê em serketî nîn. Heta nûke jî em di wî babetî de serketî nebûyne. Piştî her çi ne bi berûkên şerî jî sist bûn wekî berê nemayîne ku em bişin kane em serketîn an nû. Bes em serneketîn. Em serneketîn bû. Ew jî dîsa rojnamevan cuzekî tehemulê diketin yê vî babetî. Yanî gelek car bêyî me, bêyî sendîka û bêyî her layenekê emnî û bê her te hendê pismamê mirovekê rojnamevanekê li berûkê şerî û telefon bikir û çû. Ê tu bi çi çû, tu çawa çû, Ka dê çawa vegerî? Çawa çî, di çi belav key li wêrê, di çi derêxî li televîzyonê. Nê hemî me qayîsên me yê danin gel wezara pêşmerge nabe tu bi çî Her tiştekî bi derexî. Ez nizanim vî gavê wextê çima berokê şerî ez çi bi derexim ew emnî dizanin. Wezara Pêşmerge dizanitin de bavê bi derexim ne derexim, new'ê silehî bi derexim ne derexim, Serûberê wî pêşmergê. Satirî bi derexim, cilkê pêşmergê bi derexim. Ew ez nizanim. Ew rast e rojnamevan dê bi xwe derexit, bo wî xweş e. Dê şaşa xwe germ ketin, dê cerîda xwe germ ketin. Bo wî baş e. Bes Wezara Pêşmerge divê di van Hêla danitin bo rojnamevanî ku bizanitin hidûdê wî çi ye bo welatkirinê. Zor çi me peywendiyek ayî bila em wergirîn. Ez bawerê me Dilîn gel me. Êvar baş Dilîn. Elo êvar baş. Serçavê min belkî te gelek kêmê digehîte min. Hema digehîte guhê min de. Berêz ez pêkim tiyê bi xêrhatina te dikem. Zor zor supas. Bi pêşekê pêş bi xêrhatina te dikem eger ez wekû êk ji endamê partî macib besa zor ya kenalê Badînan Sat wekû dizanim kenalê Badînan Sat kenalekê ragihandinê yê Hizba Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan ev şikar nîne û rêz û silav pêşekê jî rêz û silav ku evîn ji devera Barzan hevala bernameyê dest pirsiyar dêrê bo her du mêvanên te. Wextê bîdayeta vî şerî me nedizanî ne şer e sengerî pêşmerge şerê DAIŞ'ê ket yan rojnamevan şerê rojnamevanî ket ber me berze bibû. Em em kîrê bawer kein kîrê şer e em yanî tenya şehîda li ber me berze bibû me nedizanî ka vêga vê dê em dê çi kein yanî bawerî bo me kêm bû ji rojnamevanî û got mêvanê te gotî rojnamevan dê xwe pêş dixîtin. Belê. Pirsiyar vêrê bû mamosta Xoşnawî bes mamosta kenalekê ragehandinê Kurdistanê hemî heye yê her yanî çi layenên hizbî tedexulê tê de nekin û hîn wekî rojna wekî sendîka bû televîzyonekê televîzyonekê naveke yan daxwazê parlemanî nakin ragehandin ya serbexwe bîtin ragehandin çi hizba ve girêdayî nebîtin ev êk şiwa kenalê badî nasa bila navî biguhorin bila nebîte kenalekê hizbî wekî kenalekê partî jî her wisa û me rêza bo hemî rojnamevana heyî û ez dibêjim Mezeleka Kurdî heyî bê kêrmêdarî ji derê rojnamevana ev baweriya bîdayeta vî şerî bo me diyar kir ka wana şerê ê ku dikir ne bo me bo me fikire sengerî dihat bo me berze bû bo pêşmerge şerî ket yan rojnamevan şerê rojnamevan Zor zor supas bo te dilî. Zor supas. Mamosta. Em bêjin te guh li dilînê hebû, bêjtin me kenaleke ragihandinê serbexwe heye yan ne, boçî sendîkayê hewl nede, te gelek bersiv jî ser de hewl nede ku rojnamevanî bike te tiştekî azad girêdayî hîç hizbî nebîtin. Yan em bêjin boçî sendîkayê hewl nedaye, sendîka bi giştî ku kenaleke ragihandinê hebîtin, hemî ragihandinkar xwe di wêrê de bînin em bêjin her demekê bîtin. Hinî piştî ez bêjim vêrê xilas bûm bila min karek wêrê de hebîtin. Hewe ev em bêjîn kêşe çend gihandiye perlemanî ku dîvçûn bo vê em bêjîn babetê giring bête kirin. Nisbet serbexwe kenalê serbexwe bi rastî min dê dubare kem jî kenalê serbexwe min li Kurdistanê nedîtîne heta nûke. Serbexwe min bawerî vê peyvê nîne bo rojnamevaniyê. Min bawerî pê nîne serbexwe rojnameyeka yan ragihandineka serbexwe hebit. Çawa? Yani heger ez xudanê kompaniyekê bim, ez bi xwe televîzyonekê vekem, şaşeyekê, ez dê qebîl kem ew şaşe behsê min bike. Bes kak Îsmet behsê wê çendî kir, gotî rojnamevan hat em bêjîn ladan li karê wî xelkî nehêla bête ladan, gotî ser çi binema dê ev rojnamevan e, BBC bû bizanim, cenabê te behsê wê çendî kir belê. Tu zanî astê azadiyê li wê rê tu qiyas neke digel me, Brîtanya û Emrîka. Pêngav in, e pêngav in baş e. Li vê rê ferq e. Menteqa Şerqul Ewsat nabêjim bes menteqa me. Menteqa me jî parçek e ji vê deverê. Ekîd. Bes ez nabêjim te belkî me pêngavê baştir gelek ji van dewleta jî havêt bin zêdetir jî. Guman tê de nîne. Bes heta nûke li Kurdistanê serbexwe me nîne. Yan ama mirovê yanî yê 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 rastgû bi di vê babetî de yan hizbî ye yan bin sîbera hizbekê. Yan bin sîbera siyasiyekî ev kenalayê teyîn çi rojnamevanî be çi ragihandin bidin. Yan hizbî ye yan bin sîbera hizbekî yan bin sîbera siyasiyekî. Heta bi gavê rojnamevanî rojnamevaniya me ya Kurdistan ev e. Vê dimayê hindek kompaniyê taybet yê tîcarî hindek kenalê ragihandinê îhtimalek kitek kêmek hebidin. Bes tam lê neçûye. Ew jî her ew wekî dibêjin tameka hizbî ya tê de. Yan sîberek e. Hizb tedexulê bikin an nekin ez bêjim eve kenalê wan e di her tedexulê kin. Yanî wayê danayîn û yê ratiba dene van kadira çawa hizb tedexulê tê daneket. Hizb heke tedexulê tê daneket vêt destê xwe ji vê kenalê bikêşit. Kî dê bi xwe dan Ratibî nedet, îmkaniyata nedetê, ecîza nedetê dê rast it. Bêguman dê rast it. Me ew kenal jî nîne yê pişêt xwe xwe dan ket carê ew jî babet e. Sendîka televîzyonê veketin ez bêjim ev e em em xwe yê zanî em em yê piştevaniya hindê dikeyn rojnamevaniyek û ragihandineke azad vekeyn ne girêdayî bi sendîka û tewecuheka girtî. Bes sendîka hîn dê hemiya li xwe kom ken yanî ez im yê diye wî diye. Karê me nîne em em televîzyonekê vekin. Ne karê sendîkayê. Karê me nîne yanî bi rastî ne karê me ye em televîzyonekê vekin em yê dibêjine em ê rêkê bo xelkê xweş dikin televîzyona vekin cerîda me miceleya hey. Me miceleka kurdî hey, ka erebî hey, neşatatê dixwe, bizavê dixwe, saytê dixwe me yê hey, saytê dixwe me yê hey. Sayt hebîtin, rojname hebîtin. Îmkaniyat pitir pê divên, ekîd ew îmkaniyat me nînin vê gavê di vî vê qonaxê de, îmkaniyatê di mazin pê divên we e nabînim erkekê fere ser milê me bo. Te tedaxulekay bes em viyanê wergin ya ser hêlê ji bîr neke. Viyan êvar baş. Belê. Viyan nema digel me demê wê gelek çû. Kerem kir Pakistan. Helbet ev evî babet babetê pare ye. Ka ew layenê pareyê didete min yê serbixwe bît, wê gavê ez jî dê serbixwe bim. Niha li vêrê me arîşeka heyî, me carê businessman nîne ku demê biket. Kompaniyê mezin me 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 businessman nîne, me milyoner nînin. Hemî milyonerên me île parta ve girêdayîne an partê li pişt an wana sehm û ma sehm û tişt sayet gelek. Yani eger sehekê nike meselen gelek welata dibînî milyarderekî wekî piştevaniya darayî bû bi tewecehekê pêşkêş kir bû saziyekê û got ev ev min kirê hema bû. Vêca ew dî ser bixwe şûr ke vêca dî masleheta xwe dişûr ke. Li vêrê me yasayek, proje yasayekê yê daye Perlemanê Kurdistanê navê wê yasaya bexşê bexşê giştî ew berî nûke me behs kirî. Carekê me seredana wê kir, zanî ev berî dewra berî nûke bi zanî çend mane ev çend bû pê ve heta şinîka ew bin tozê dayîn ya derê gotî ev ê hendek wereqên ya derê. Ew yasaya hingê me dabû me nêzîkî 300 rojnamevana li Hewlêr, Duhok, Silêmaniyê me pişikdarî tê de kiribû di dariştina wê de û me kesên yasazan îna bûn me hemî wekî dibêjin kiribûne nav de wa jî rolê xwe tê de gêrabû. Dîmayekê me di rêwresmekî de pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kir. Lê heta nûke her hîç rengekî tiştek yanî yanî ne danistandinek ne hema hema ya xwe vetiye wêrê û hema her her wê yanî vêrê. Aya ew desthelata me, ew teweceh heye, ew araste heye ku berev hindê biçîtin rojnamevaniya azad peyda bît an ne? Bawer bikin heke ev dere dilê xwe dêşin bi asantirîn şêwe rojnamevaniya serbixwe çêkin. Çunku boçî? Hêza vê. Hêz çêt hemî tiştekî biketin. Anîke meselen pişkeka ya endazyariya ya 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 petrolê li Zoxo hate vekirin. Bu padî çawa çawa şiyan wê bikin. Ma ne? Tiştekî karê gelekî baş e. Niha rast e me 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 gelek pêdivî vê re heye bes me pêdivî bi hindê heye carê em bişên saziyeke wisa çêkein û ev me'me'a ya rojnamevaniya azad hemî xebera bijne yek û du bi navê rojnamevaniya azad ev Ev sîraa hevrikiya nêya şerîfane di navbera va saziyê me de vica çi ji bin ve an ev cêşê Facebookî ew ê çêkirî herêkê mecmueka mîlîşyatê di Facebookî tên eve dî berde nevî evî berde nevî evî berde nevî sehkê eve ne di xizmeta me de ye eve ne di xizmeta wekî dibêjin kawdanê me yê nûke de ne di xizmet de ye em sehkê ji ber hindê jî dê me bîr û boçûnê cuda hebin taybetî em ê di şerî de em ê di şerî de vêtin em hema hemî ê girtî min bişlayê rojnamevanî ve hema her çi ne bişlayê rojnamevanî. Rojnamevanî kak Esmet bîye tiştek ku mirov bêjîtin şerm e ez bêjim ez rojnamevan im çimku em bêjîn eve hate kirêtkirin karê rojnamevanî hate kirêtkirin. Ne wisa jî kak bil bil mala te yanî sinetê jî wisa rezîl neke. Tu zanî çawa ye yanî rojnamevanî Wextê mirov hindek hat bînîtin kak Esmet min vêtin ez vêrê pitir rûnkirinê bidemê. Yanî em dê ser kesayetiya rojnamevan. Kesa ve belê kesayetiyeke em bêjîn şexsiyeteke rojnamevan e yê keftiye dîf hindek kesa yê keftiye dîf hindê ku em bêjîn tiştekê bi dest xwe ve bînîtin medhe û heta dîmayê mirov wextê wa kesa dibînît mirov bijî tişt şerm e ez rojnamevan bim. Nexêr. Bijî şerm e ew rojnamevan bît. Îna xarê ev biwar e. Kesê tu say zêde bûn gelek yanî nike gelek ji kesên desthilatdar dibînî ku berê hingê çawa her yekî stranbêjek hebû axayekî nûke rojnamevanekî hey. Dê bêjtin ez benî ev rûke meqalek ser te hat duhete xwe belav kirin min nehêla bête belav kirin li dezgehê me û roja paştir neya dîv da neya dîv da dê çi dibêjte ez benî xwedê biçîk biçekên nesax Ke pisyar pisyar ew e evî rojnamevanî çi qîmeta xwe nav xelkî de heye carê pisyar ev e. Yanî pisyar girêdayî şexsiyeta wê rojnamevanî ve. Rojnamevan xwe astekê berz dibînitin. Geleke nalê me vê dimayê li Hewlêrê, li Silêmaniyê, heta li Duhokê jî hinde. Yanî yê pêngavê baş tavin. Ez nabêjim te ew rojnamevan jê teyn, ew ê te gotin jê teyn. Bes çend astengê wa çend e pisyar ev e. Bar bike, bar bike Tesîra wa çend e, sengê wa çend e. Ew seyda. Ev e çim bijin pitirî ew seyda. Sengê wa çi nîne? Yani sengê pitirî ya rojnamevana nav vêrê de çi nîne. Yê bûyne Ben em digenê vê netîceyê de wisa bîtin. Rojnamevanê başê teyn, rojnamevanê zîrekê teyn, rojnamevanê Durist e. Xebatkerê teyn, Xwedê navan navan dezgah hizbî jî da. Yê teyn rojnamevanê xwe ava kirî, ev rike li astekê berz, ev rike bûne şexsiye û kesayetî û Îhtîbar bo tê tekirin. Ev e jî ya heye. Yanî bawer bike hindek kenalê me bi gavê şari'et li bilivînin. Bo çî ne? Şari'et li bilivînin. Seyda Esnet gelin dê me ku kenal me şiya bin şari'et li bilivînin. Bawer bike. Bawer bike êlivandî. Hinde min nevêt zanî bo çi nevêt en mo nabînim. Min nevêt navê tu kenala bînim. Zane ke me dixalibekê dî da. Zor can. Ka xoşnav. Cenabê te behsê em bijîn şerê vî şerê kir evê ku em keftîne digel Daeş. Me rojnamevan hebû bi nav, bes me çend ew rojnamevane hebû ewê ku bişêtin li berokên cepey şûl ket. Yanî me dabînî ev rûke werzişvan e, yanî karê werzişî diket yê berokê cepey û rojnamevanê hunerî ye yê berokê cepey. Her êkê ji me rabû dest avête mayka xwe çû. Yanî eva çend xizmet kir. Yanî em bîne ser xizmetê. Rast e çû, hate ve tiştekî na şaşa xwe gerim kir. Bes evê şaşe germkirinê di xizmeta kê de bû? Tu nabînî berawird bû xizmeta dijminî hate kirin. Hindek tişt hatine keşifkirin ku hêla sor bûn. Her ne çêbû bête keşifkirin. Kak Bilil, êk xal ya îcabî di vê babetê te gotî de hemasa rojnamevanî bo vî karî di berokê şerî de geleka berz bû bi rastî. Kenalê me yê di ragihandinê, yê di rojnamevanî rolekê zorê îcabî îna di berokên şerî de. Ewa ewa hisa wetanî ez dibêjim ya qewmî ya ya neteweyî. Ewa tu dibêjî layenê dî e çend mifayê dijminî jê hate kirin çawa bû ez wê digel te me. Ew wekî me gotî me rêk da wezareta pêşmerge bi xwe sinora danitin bo rojnamevana ka bişêt. Cihekî bi me terxan ket rojnamevan jî bizan tu tişte berûkê şerî tişte kîrê. Cihek hebit biçitê yanî bo nimûne şerê evrûke navbera Siûdiyê û Yemen. Tu yê dibînî ev rojane mutehedisê yê emeliyatê eskerî rojane yê derdikevin. Beramber dezgehê ragihandinê yê bo bêjitin ka evrûke çi qewimî û çawa ye û hindek teswîrê ew ê didetê. Hindek teswîrê ew ê belave dikin. Yê wa vêt ku xizmeta wa bike. Yê ku tesîrê li karê wan yê emnî neketin û ew ya dirist ev e bi rastî. Ya dirist ev e. Wextî tu rojnamevanekî qedexe dikey bişte berûkê şerî yan vê yan vê teswîrê belav ketin û tu qedexe key ev e ne rêgirtine ji azadî rojnamevanê rastî. Ev rûke qonax qonaxeka hestiyar e em hemî tê de ji wan e rojnamevan ku êk ji wan ew jî êk ji texê vî civakî ne beramber îxtîbareka mezin beramber wez'ekê hesas yê Herêma Kurdistanê we qonaxê tên hesastir û nûyê nêzîktir dibin vêt em hemî êk dest bîn. Yanî bila hedefa min û armanca min wek rojnamevan berokê şerî ew bit ez pêşmergeyê parêzim çawa dê parêzim wî wêney giringtir bitin ji hindê ku ez xeberekî belav kem ez bêjime alemê kerem ken min ev şole kir yanî ez ez bi xwe bikem wek şexs. Riha pêşmergeyê û parastina pêşmergeyê li berokê şerî gelek girintir e gelek giringtir e ji wî wê wê hizra rojnamevan diket. Zor can. Kak Ismet, li welatê me parêzgeha Dihokê jî em bêjîn me peymangeha hey, peymangeha em bêjîn ya rojnamevanî me ye hey, beşê rojnamevanî me ye hey. Bo çî yan em bêjîn ev peymangehe, ev beşe şiyaya wî rojnamevanî peyda ketin ewê ku tumuh dabît belku ev rûke keşif nebît. Ez belku em bêjîn dahatekî nêzîk ev tişte bît. Tu dibînî ku tiştekî hosa em bêjîn asoyekî geştir heye ku Çimku ev e belku nîmçe akademiyek wergirt yanî hindek tiştên bêjîn esasekê ciwantir wergirt. Tu bêjî ev tişte hebîtin wextek bêt. Bi hukmê hindê ku ez neyê nêzîk im ji peyvangehê ez neşim gelek danûstandinê li ser. Bes tu yê karê rojnamevanî de heyî û tu yê şaşa dibînî. Min hindekê dîtin yanî bi rastî berê berê hingê rojnamevan bûn wextê çine wê rê çêdibîtin mifajê werbigirin. Bes li vê rê carê min têbînî li ser kadirê wan ê tedrîsiyê têne wê dersa didene wê rê yanî zorbeya wan e ne rojnamevan. Zorbeya wan ne rojnamevan e. Zorbeya wan ew ne ew in ew ê ku karê rojnamevaniyê kirî bi duristî. Yanî gelek ji wan ne ew in. Min hindek dîtin wêrê min min bi heyata xwe nedîtine wekî dibêjin di qada rojnamevaniyê li Duhokê. Yanî ew xwe dînin ji rojnamevaniyê. Dibêje ka dê çawa şên wekî dibêjin rewiştek rojnamevan pê gihînin. Carê li vêrê ew rojnamevan wextê derçîtin wextê saziyekî werdigirîtin bawer bike ew sazî şinîka di wî duristî perwerde ketin. Bes li vê rê hindek pêzanînê destpêkî bi denê ku hindek wekî bin berheviya bo çêken, hindek wekî elîfbê diket çawaniya birêvebirina saziyên rojnamevanî bizanîtin karê wê çi ye, sekreterê nivîsînê kî ye, sernivîser kî ye, rêveberê nivîsînê kî ye. Yanî va tişta bizanîtin yan jî yan jî karê mîdyayê çawa ye, produser kî ye, peywendiya wî digel bêjerî çi ye, peywendiya wan digel pişka hunerî çi ye, peywendiya digel pişka rewşenbîrî çi ye. Heman tiştê serekî bizanin an dek pê tiştê serekî ye çawaniya dareştina ya nûçeyê, çawaniya dareştina ya dîvçûnê, çawaniya gotar çi ne, gotar corên gotara çi ne, yanî ev tişta wisa bizanin. Bes li vêrê yanî bi rastî berî maweyekê ez çûm min yani tiştek min dît keyfa min hat li her li pişka rojnamevanî çi bû her sê çar qutabiyeke wekû wekî dibêjin wekû babetê wa derçûnan ew karê wa yê dîmahîkî wekû wekû vekolîna dikin. Dissertation hat nivîsin an ku bende vekolîna yek berhemê karê wan a. Rojname herêkê wek bên çar du an pitir perret rojnamevan a bi xwe dîzayn kiribûn, a bi xwe nivîsîbûn, a bi xwe babet amade kiribûn û li ser binemayê ewî karê wan a dereca Yani ya tiştekê can yani tiştê can min nav da dît. Serayê hindê ku gelek tiştê wiha nav de hebû têbînî ji gelek mesele bes bawer bike pêngaveke baş bû. Zor can dest xweş. Em dê evînê wergirîn û vegerînin. Evînê var baş. Evîn eger kerem key. Êvara baş çawanî baş î? Serçavên min zor spas fermo. Memnûn xweşhal im pişikdar bûm. Spas bo te. Kerem ke. Xêr hatina mêvanê te jî dikem. Memnûnî te me Evîn xan. Kerem ke. Memnûn. Rastî sebaret bi babetê te, babetê te bû çi bes karîgerî ser rojnamevanê Dihûkê hene an Kurdistanê bo baştir bû? Evîn Xan her du berêzê hazir bûyn vêrê rojnamevana li bajarê Dihokê mamosta Xoşnav rast e endamê encûmenî ye bes karê wî bara pitir li parêzgeha Dihokê ye û me jî nevêtin ew cihê ku min pê zanîn ser nebin heqîqet ez têwerdanekê destêwerdanekê di wêrê de bikim ji ber hindê. Rastî karê rojnamevaniyê li Herêma Kurdistanê taybetî li parêzgeha Dihokê ez bi xwe wek keseka devera Barzan dibînim ne li min pêtin ez dibînim ku ez nêzîkî ziman e bo nimûne Behdîniya bes parêzgeha Dihokê Ameten û karê rojnamevaniyê ciwan hat bi serkeftin. Karê rojnamevaniyê erkekî pîroz e. Li her take şexsekî kar dike bo rojnamevaniyê ji çi bîser bî, çi bîner bî, çi nûser bî, debî karekî biketin, karek bî hemû kes lê razî bî. Ne karek bîtin bes karek bîtin hîzbatî bîtin, berjewendiyê xwe û hîzba xwe bîtin. Mixabin hindek kenalên me yê ragihandinê dê kar ken, bes hindek rojnamevan di nav û kenala de dê berjewendiya xwe û hîzbatiya xwe îne ser şaşê. Her çendê azadî jî bîtin hew karê ragihandinê. Taybetî li bi şaşê di ragihandinê ev şerê DAIŞ e. Roja em dibînin dîçin kamîrê xwe ve rojnamenûsê me di kamîra xwe ve de beroka cengî dîçin çend muhîmiyet Pêşmerge Ezîz a aşkira ketin. Ez mixabin dibînim hindek rojnamevana li herêma Boçûna me jî her ew e, boçûna mamosta jî her ew e Evîn Xan ku viyaba sinor hebana hewal jî dane lê ewa hewla wekî ku mamostayê gotiye em bijîn negeştine wa qonaxa û elhemdulillah vê gavê em bijîn rewşa berokên cephe ya aramtir lê têdin îşallah dê baştir êdin. Heke çend a bite pisyarek hebî tu şêyî kerem key. Destxweşî rojnamevanî Behdînan Ameden dikem rastî çi arekî ji me nîne devera Behdînan. Hindek qisa cimekê nê ser şaşê direganê dimînê devera Behdînan rojnamevanê di bin karê hîzbî de neşên hemû tiştekî aşkîra ke bes nîye em bi xwe we nabînin. Ya ku mamosta ji fikir ke min behsî hindek karê ragihandinê ne dimîne rojnamevanê Duhokê ê di bin karê hîzbatiyê de. Îca mixabin hindek kenal we dibêjin îca çi lewlay bî lewlay bî lewma ez dibînim. Zor can e mirov şêt bin em bêjîn kesanek hizbî jî bî lê dîmayê wextê te ser şaşê mirov karê xwe ya rojnamevanî em bêjîn dilekê berfireh biket û rast goyî tê de biketin. Zor zor sipas bo te Evîn xan. Mamosta Xoşnav gelek cara em bêjîn tê te gotin nava rojnamevana de dê behsê wê çendê kin ev e boçûna rojnamevan e. Dê te gotin bêjtin sendîka tenê dema em bêjîn kêşek bû rojnamevanekê çêdibîtin dê bihanayê wê çendê vebêjîtin ev kabira yan hate girtin yan kêşe bû çêbû yan hate qutan û heta dîmayê ne sera karê rojnamevanî ev e bi serê vî kesî hatiye. Çend ev tişte rast e dema mişkîlek bû herêkê çêdibîtin Hîn li muberrir re digerin ku xwe jê xilas kin ku em bijîn tenê bîte kêşeka ya wî ya şexsî. Ne bawer bike me me xwe wekî yek çawa xwe tavite hinde sêva û dara bilind wisa xwe lê det me xwe li arîşa da ku em bizanin ku arîşe li kîrê hene da em piştevaniyê rojnamevanî bikin. Da xwe da piştevaniyê rojnamevanî bikin. Belê. Kîş arîşe heye li Duhokê me gotiye barê me nîne heke di barê rojnamevanî de bide ve qanûn dibêjin. Qanûnê Ya ku karê rojnamevan yasa 35 dibêjitin rojnamevan jî wekî her kesekî li vî bajêrî xeletiyeka ji dîrê warê rojnamevaniyê biketin wek qanûn ji te mehkemê. Ev e qanûn rê nade te min ev çim dîfa piştevaniyê lê bike. Û bi rastî yanî karê me karê rastiyê ye neşim çim dîfa ji rojnamevanî bikem babetekê dî dîrê rojnamevaniyê xeletiyek kir bitin ez jê nakem. Xeletiyek kir bit ez jê nakem. Ya îctîmaî ya komelatî ya îqtîsadî ya ez ez jê nakem çiku karê min û exlaqiyatê di rojnamevaniyê we nabêjne min. Xeletî piştevaniya xeletiyê neke yekî haşa haşa dibêjin yekî diziyek kir bit ev çendî piştevaniyê lê bikem. An yekî haşa xeletiyeka komelatî kir bit em çim dîfaê jê bikem piştevaniyê lê bikem ez çawa lê kem wela sendîka me ew jî rojnamevan e. Ne. Rojnamevan karê rojnamevanî de. Ya hatiye qutan me piştevaniya lê kirî û me dîf qanûna yasa 35 me derxistî. Mihamî belaş, zehmeta mehmî belaş, be seredanê rojnamevanî me yê dikirîn. Kîş rojnamevan hatiye di warê rojnamevaniyê de hatiye girtin, me xwe lê nekir bite xwe dan, bila navekî bûn bêjin. Vê dihokê hemiyê bila navekî bûn bêje, mihamiyê me yan parêzerê me xwe lê nekiriye xwe dan. Gelek rojnamevana çar qeziya me me piştevaniya lê kir û me îna derê. Çend zehmet me pir heta bes dadgeha Duhokê me aşnayî qanûna 35 kirî. Heta şiyayî yanî heta pa me pal dayî mehkeme vê qanûnê cêbecê ketin. Ev rike jî elhemdulillah cêbecê dibitin. Rojnamevan nayête girtin, rojnamevan ji bilî heke heke ketê ew jî xeramet tenê ye. Bila êk nav bûn bêjin me piştevaniya rojnamevanî nekiriye di warekê rojnamevanî de. Yê kîş layenê dezgayê ragihandinê kîş hizbê jî bitin, yê kîş layenî bitin, yê taybet bit, yê kîş layenî bitin, bila kerem kes me navekî. Kak Ismet, gelek cara em bijîn ez herê pirsiyarên am gihîme cenabê hewe. Dê tête gotin û belku hîn jî hemî lê agehdar in, kesan ne rojnamevan e bûyne endamên sendîka rojnamevanî. Heker hato sendîka rabîtin vavartina va kesa ev kesên neşe jî bûyne endam, dibêjî ew xalên lawazî ew ên ku heta vê gavê me behs ser kirî her çi nebîtin pêngav berev baştir ve bêne havêtin. Vavartineka sertaserî hebîtin. Ev xwe pêdivî ye ev kare hat bakirin çunku em ji qonaxekê derbasî qonaxeka dî bûn. Berê nûke hema hemî kes yanî me rojnamevan nebûn, şair bûn, rojnamevan e desekê me vekoyîna min masternama min barabtir navbera edebiyata û û rojnamevaniyê de ye. Li dûr ku heftînama peyman ku 413 eded jê derketibûn. Te dîtiye xeber Dengûbas nûçe meselen du sefhe bît. Du sefhe cerîdê. Nêzîkê du sefhe cerîdê bin. Yani serkêl vêrê hemî wekî şeir nivêsî. Yani aya eve dibîte rojnamevan. Yani eve lê qonaxekê de yani ev cihê şanaziyê ewan bilê xwe da ber û zehmet kêşa. Bes ew ne rojnamevan in. Yani her wesa ew ê dewr û berêtan hinde kesê tên yani nav saziya de kar dikin bes bît ne rojname anî mesela vêrê pirsgehê kar bikendin Penê rêzit min bo bi wan in bes ew ne karê rojnamevaniyê ye. Karê sekretariyetê ye, karê birêvebirin û pêşwazîkirina xelkê ew tiştekî dî ye yanî. Li vê rê pêdivî ye vavartin hat va kirin berî nû ke pêdivî ye yanî ew qonaxek destnîşan kir weye berî hingê careka dî hemiya faylê bîne derê dî çûnê ser bike. Dî çûnê ser ka hingê çi kiriye? Ka hingê çi kar dikir? Li vê rê teb'en nike sendîkayê gelek manje heye gelek rexne lê tê girtin. Gelek li ser serê giran dikin û bi rastî jî Ew ê ew ê serserok giran dikin ew jî diheqin yanî. Yanî pêdiviyê sendîkoya hindek pêngav havêt van da pîçekê yanî yanî da bihayê wê hişta bilindtir nehatiba. Kak Esmet, karê sendîkayê çi ye? Karê sendîkayê ew e ku biçît qit'a bo rojnamevan ev e gotine. Qit'a bo min e derê xist, ez neçûme seferê, ez pişikdarî vê xorî nebîm, ez nizan çi bim. Karê sendîkayê ew e ku rabîtin encamdana va em bijîn projeyan, va pêngava bo rojnamevanî. Serkê li vê rê carê karê sendîkayê piştevaniya serekî wekî bijin piştevaniya mafên yên rojnamevan e. Dema hate pêşêlkirin. Eh bije a li vê rê carê tu here bijî her rojnamevanekî mafê te çi ne dibêjin min qeteka erdê hebît. Min nizanim çi hebît. Yanî geleka bi zehmet e tu yekî bînî dirist barî pindê hebît ku bizanî tu ku mafê tu yî azadiyê bi destveînana pêzanînan e. Yanî vê min carekê gotarek nivîsîbû mizgînî rojnamevanên Duhokê Xwepêşandanek kir û li dor çi bû doniza xetet erdî bûn tiştekî wisa bû. Li vê rê azadiya wan a dirustî heta nike ew tê negihiştîne. Yanî pêdivî ye nike çend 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 xwepêşandan kir man bû çî ew yasaya destveînana mafê destveînana pêzanîna ku em jî tê de pişikdar û wextê me dareştî bû çi heta nike nehatiye aktîf kirin. Diçiye diçiye keş û diçi diçi pisyara keş û hewayekê derece hera dibiştin bira ev em naqewmiye nade me te xwe tu neşê bavî jî. Yani nuke ew ew istîsnayet mecmu'a ku istîsnayet tê de girêdayî emna qewmî dirust e. Yani hemî yasayê dinyayê de yani ev istîsnayet yê teyne ev ev diye. Lê li vêrê her her êk bi mîzacê xwe ey mudîr daîre keyfa xwe ye çi bide te çi nede te. Boçî? Çunku heta nuke ew yasaye nehatiye aktîfkirin. Pêdivî ye sendîka rojnamevana li vê nuqtê pindê ve girêda nebît ku aya çend gaz li bo tên. Pêdivî ye ewa bi xwe jî îstratejîya xwe hebîtin. Wana wana teteluatet xwe hebin, wana dîtina xwe hebît bo tiştî. Yanî êk ji hindek armanc bin. Yanî em dê li ser hindê yanî pêdivî ye heke yanî sendîkayê ez teweqe dikim jê ku çi biketin, ser hindê kar biketin, pêdivî ye mafê bi destveînana pê zanîna. Pê pê te bijîna. Pêdivî ye azadiya raderbirînê em gelek serşû dikin. Pêdivî ye ew ya heyînî girêdayî karê rojnamevanî ew ê ku di xizmeta ya rojnamevanî de em ser şû dikin. Ewan navê dîtinê dixwe hebin. Ne wekû eyadekê ye, me xwe ne eyade ye, wan diçe dibêje taniştamina te jî dê bo vî dermanî nivîsîtin. Nexêr ewa jî dîtin û boçûnê dixwe yê teyn heta proja dê danin. Em dê heta va 15 sala dê wiha lêkên ku azadiya bi destveînana pê zanîna Be her kesek her rojnamevanek hema kompîterê xwe veketin lê bide zanît êk ser çend pare bo filan daîre hatîne û li çi seref kirîne. Mamosta rojnamevanî ev heqe heye vê ku kak Îsmet bijîtin bizanîtin ka çi bû filan dayê hatiye boçî dema mirov em bêjîn sendîka behs tête kirin em bêjîn bes resen babet bo yê çendê çîtin me hinde xoleyê vekirîn me parçên erdiyên dayê me tiştên hosayê kirîn yanî heta vê gavê heta behsê destveynana pêzanî tête kirin qala dîmayê ew behse tête kirin. Hindek babetê hesas nebin heger tu tiştekî ji dairê dibî te kerem ke ve porê min min ê sar kiri ve me şerîet min. Ew bi gavê ez bêjim ya em ji wî jî derketîn yanî me pêngava ji wê avêtî. Demînê ser qeziya gendeliyekê malûmata nede te te. Here here ez dê ez dê girantiyê deme te tu rojnamevanî here daîra karebe heke bo te nedanane ser mêzê ez dê mutekirim. Bo ez mutekin dibû te dan te ser mêzê jî. Hemî kar û projeyê wan kirin salekê de yan teyvekê de yan rojekê de. Ka te çawa divêtin. Ev e gavê ji vê derketîne min ji vê borî Seyda gelek rêveberiyên Dihûkê hên yanî dezgeha Dihûk hey heta vê gavê rojnamevan navê midîrê wê nizanît û belku gelek gelek giring in jî bo xelkê heta vê gavê amarek a xwe neda. Em em yê sehtkenê televizyona çiya tête xarê, em ê cerîda dixînî, bi xwe dê di nava dawaira xira da, yê raporta ser tîne xarê, yê karê di nav da dikin, kesê men'e nekiriye. Yanî mewzû dê berteng jî nîne wekî nezir dikin. Ne bi rengî ye. Here kî ji daîre sibayî te divêtin, heke rêk te girt kerem ke were em sendîka em ê li vêrê. Ev e karê me ye. Em ê li vêrê. Ya dî jî wextê tu bêjî karê me ye boçî em dest pê nakin. Me dest pê kirî gelek kara em ê çûne pêş. Hewlêrê bi taybet. Me qeziya ref'e kirî wek sendîka. Bes me mişkile mişkile êk mişkile me heye rojnamevanî pêzanîn ser neşatatê me nînin. Yan heke hebin jî hindek kes hindek kes nevê dibêjin. Mişkîle eve ye. Nizanetin vê gavkê rojnamevanê Duhokê endamê me ye, nizand me et xîlalê va sê sala de çend kar kiriye. Mamosta dayê me berev dîmo hekê ve çîtin. Babetê me jî yanî karê me jî karê me ew e rast bêjî ya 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 dîvçûna babetê ye ez bêjim. Wextî ez bêjim ez xwe didanim şîna mudeîl am wek sendîka xwe danit şîna mudeîl am dirist e sendîka şêt wê biketin û me ya kirî jî Bes wextî tu rojnamevanî tu belga neyînî ke destê min de. Ez min e daxwaz jê kirî belga bîne. Ya ez bo te dîv biçim, tu dîv neçe. Seyda belge bi destveynana belga gelek Ne belge belge ne bo hindê belge Kak Esmet belge bo hindê kanê belge bo hindê kanê tu men'e kirî an no kengî bo çaw bes bo melûmata bide min. Qasdê min ev e ne qasdim belga bîne de ez bo te peyda kem. Heke wî belge îlanê. Kamîrê serîf mirov Min telefona rojnamevanê girî were bira. Ne hêlaya te biçiye jor belê. Bes bo min melûmata bîne saet çend çi gote te çawa gel te axif bes min were tesbît ke ser wereqê da biçim bo te dîv biçim. Ez ê bo te Paş ve çiye piştîngî. Nehat. Nehat. Kak Îsmet demê me berev dîmoyekê ve çe kir te peyveka dîmoyekê. Peyva min ew e heta nûke ev saziyên pêzanî li hey mîzacî şol dikin sîstem menî ne tê de her kesek mîzacê xwe kar diketin Saziyê çi qazite? Saziyê hikûmî bi giştî. Yani ben hendek daire sistemek yani tu neşê hem yapsek sistem nîne seyda sistem nîne. Yani sistem tiş sistem tiştekê diye bar bike. Belê peyva te dîma mamosta Xoşnav em berev dîma bernameyê ne. Peyva min ew e û daxwaziya min ew e ji rojnamevana em ê di qonaxeka hestiyar de Herêma Kurdistanê de xwazê şemiyat keyn wek birayê me yê biçîk û birayê me yê mezin. Qonaxeka hestiyar e em recayê dikeyn rojnamevanî û ragihandin karekî hesas e û nazik e di nav xelkê me de. Serê xelkê me tê têk neden. Wez'ê me bila berev aramiyeka dî pitir biçitin. Em hemî harîkar bin wekî hemî texêb dî. Mamosta Xoşnav zor zor spas bo cenabê te mêvan bû gel me. Kak Esmet Xabor zor zor spas bi hewa rûniştin gel hewa cihê serferaziyê û serbiliyê. Zor spas. Belê bînerê hêja xweş TV vê çendê em geştine dîmahêka xeleka evrûke ya bername hewê rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şevên pîçek xizmeta hêja xweş TV bikeyn ta em û hîno xeleka vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.